Bi kut me kutu li serê dara bi kut me kutu, bi kut me kutu, kut me kutu. Gewra min ê min got îro ez nexweş im were ser min. Hecî Mûsa wek traktora xirbane bûye xirxira te. Bi kut me kutu çiyê celo. Xuya ye eyarê te xerabûye Zilêxa. Tu êdî wek berê tengê min naecibînî. Na wele Hecî Mîsa, piştî te qezaya terwifîkê derbas kir tu êdî bi ser xwe de nehatî. Tu êdî nema fîşî dikî pirêzî hema kutu me kutu û kutu me kutu. Baş e tu stranan bêje Zilêxa, ez guhdariya te bikim. Ma mesela strana Hecî Mîsa. Zilêxa, weyla Xwedê lêxa. Ka bêje mesele çi ye? Mesele ew e divê tu xwe nîşanî doktorekî bidî. Keçê çawa ez ê ji bo bikarim fîş li prîzê bidim herim doktor xelk dê bibêje baweriya Hecî Mele Mûsa bi nivîştên xwe bi xwe jî nayê. Ne hewce ye herî doktor Hecî Mûsa tê li ser youtubê li doktor binêrî. Li ser youtubê sîtkomeke bi navê Çawa Lê Hatû heye. Di sîtkomê de doktor Taha Lulu heye. Tu yê lê binêrî û dermanê xwe bibînî. Keçê tu meriv dîn dikî sîtkom li ku, doktor li ku û dermanê doktor li ku? Di beşekê de jin û mêrek wek me elektrîk ji hev nedigirtin çûn cem doktor, doktor derman ji wan re dît û ew şandin mala wan. Tu jî lê binêre doktor ji wan re got çi tu jî pêk bîne. Kes nizane tu çûyî doktor. Baş e Zilêxa ez ê lê binêrim lê dîsa jî stranekê bêjim. Bê doktor dewa û derman şêtit kirdim sergerdan.